Belê, Hemêdî Dexam El Hadî, serokê eşîreta Şemer û Raî El Cezîre mîvanê min e. Bi xêr hatî birêz El Hadî, îro tu serok Barzanî hûn civiyan, hûn dostê hev yên kevin in jî, we îro behsa çi kir di wê hevdîtinê de birêz El Hadî? حياك الله والله ما ادري جاي تسجلون انتم؟ هلا. اسال انا اجاوب. بلي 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 جاوب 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 كرمك برسفه بدا فرمو. واحدة ونستنهض الهمم للرؤوس المسؤولة والمهمة في المنطقة. Bi gotinekê Barzanî yek ji kesayetên gelekî girîng e, bi taybetî Serok Mesûd û dema wê yekê hatiye ku em kêşeyên navçeyê çareser bikin di van aloziyên ku di van salên vê dawiyê de tê re derbas dibin û em dibînin ku bi awayekî bêhûde ev pirsgirêk û alozî têne kirin. Û ev tiştekî ne baş in û encamên wê jî gelekî nerênî bûn û dema wê yekê hatiye ku karekî çalak û kara bê kirin di hemû çînên ku li deverê ne û berpirs û rîspiyên rîspiyên navçeyê pêwîst e ku xwe amade bikin ji bo rizgarbûnê ji vê rewşa ku her du gelên Iraq û Sûriyê ketin belaya wan. Hinek eşîretên Ereb li dijî HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk daxuyanî dan. Helwesta we li hemberî wan daxuyaniyan, daxuyaniyên wan eşîretên Ereb çi bû? Ême em guhdanê bi van mijaran nakin. Em navçeyê nas dikin ku birçîbûn, kuştin, xwînrijandin bi salên dûdirêj dibin. Ev daxuyanî ti sûd jê tune. Pêwîstiya me bi çi heye? Bi hevtêgihiştinê heye. Hevtêgihiştin li gel wan kesên ku Qurbanî pêşkêş kirine û kesên ku berpirs in di ber vî miletî. Ev ev miletê ku heye kurdî bi, kurd bin, ereb bin, siryan bin, aşûrî bin, êzdî bin, kî bê kildanî bin ev hemû kesên xelkên navçeyê ne û êdî berpirs li ser kesên serkirde ne û kesên berpirs hene û ji girîngtirîn ji girîngtirîn kesayetî jî Mesûd Berzanî ye. Ji ber vê yekê em hatine bi sedemekê yan sedemeke din ji bo girîngiyekê ku pêwîst e destpêşxeriyek bi kesên ku xwedî serederî ne, xwedî karîn in ku bikaribin çare bikin bêhtir ku kuştin û ji hev dûrxistin bê encamdan. Birêz Elhadî min hez kir vê bizanibim yanî hûn eşîretek eşîreteke gelekî mezin in lê Sûriyê, li Iraqê, li Siûdiyê, li Kuwêtê, li gelek welatên Erebî hene. Bi sedsalan in hûn li Sûriyê li gel Kurdan dijîn, hûn û Kurdan cîranên hev in. Te demekê serokê yani dikarim bêjim. Aha, kerem ke. Kerem ke bêje, kerem ke bêje. Em û Kurd min dirûşmek min heye, sloganek min heye Kurd û Ereb serkeftinê encam didin. Ev herdem wiha ye, ev ne tiştekî nû ye. Lê dema ku em êl bûn, hoz bûn, em pabend bûn lê dema ku em kirin partî êdî şer û pevçûn nav me derket û Min hez kir vê bizanibim. Ez hêvî me hûn ji min nexeyidin em Min hez kir vê bizanibim. Rêve hevgirtina ez ez guman dikim ku hevgirtina êlî û eşîrtî baştir e ji ber ku ji ber ku li cem min hevgirtina eşîrtî baştir e ji ya hizbî ez ji ber wê yekê ez dibêjim Ji ber wê yekê pêwendiyên me bi eşîrên kurdî re gelek bi sedên sala ye. Hûn pêşeroja rêveberiya xweser îdara zatî çawa dibînin? Ev hemû tê gotûbêjkirin. Navçe hemû ne kêşeya wê Rêveberiya Xweser yan ji bilî Rêveberiya Xweser e. Kêşe ew e ku gelek miletek heye ku gelek ziyan gihiştiye, pêwîst e ku di vê radeyê de bê rawestandin ev ziyan, ev xesaret bê rawestandin, ew destê xirab, ew destên ku fitneyê dikin, ku lîstikê dikin. Ew destên ku dixwazin kêşeyan dirusttir dirust bikin, bêhtir kêşe û pirsgirêkan dirust bikin, pêwîst e ew dest bêne rawestandin, rê rêgirî li ber wan bê girtin. Kurd û ereb weke ku dibêjin û xiristiyan û misilman û di bin hemû navan de serkirde hene ku pêwîst e guhdanê bi paşeroja welatan bikin, ne her kesek ji cem xwe di kaxetekê binivîsin yan jî li ser Li ser van telefonê maşallah ev telefonên ku derdikevin ku çend îmzeyên sexte bike bêje vayê min tiştek kiriye. Tiştekî tiştek Piştre piştre ev azadiya azadiya wêrakirinê ye. Ev her yekê ku dixwaze tiştekî dike tiştekî karekî dike. Pêwendiyê we li gel hikûmeta Sûriyê hene? Ême hemû pêwendiyên me hene lê ne bi awayekî yekser, ne bi hikûmeta yekser, hikûmeta Sûrî re, ne bi kesê din re. Ême em dixwazin ku pêwendiyên hevgirtî hebin ku ev fitneya ku bêhtir ku ji dema ku pêwîst dirêj kir çendîn em nezan bin, em cahil bin, em nezan bin, êdî bes e, bes e. Ev nifşê din bû deh salê wî di şeran de derbas dibe, di şer û pevçûnan de derbas dike. Êdî tiştekî hê ji rewşa mirovî nizan ev nifşê nû hatiye yê ku temenê wî deh salî bû niha bûye 20 salî û şer dike tiştekî ji pê vî şer nizane û pevçûnê dizane. Êdî em jî weke ku em li Sûrî dibêjin ev tiştekî dibêjin taxa her kesî Her kesî taxa wî destê wî jê re li taxa wî êdî em naxwazin ku lo be em dixwazin ku serkirde hemû li hev bicivin wek yek serkirdeyê û em şîreta li hev bikin em bi dilsozî û perwerî perwerî bi hev re bikin ji welatên xwe re û ji kesên ku li welatê me jî ne tenê ji berjewendiyên xwe yên taybet ji bo yan jî ji bo destxistina pereyan yan jî ji bo destxistina berjewendiyan ev tiştê ku ji di welatê me de çêbû ji ber ku arezû û xwesteka Gihiştina bi pere û desthilatê bû. Em xelkên Cizîrê em baştir bi vê yekê dizanin û malbatên berpirs di ber van miletan de jî em wan nas dikin, ew berpirsên yekem in di vê yekê de, di vê qedera ku hatî serê me. Senadîd birêz Hemêdî Hadî El Deham, Senadîd hîn jî beşek in ji HSD yan jî hêzeke serbixwe ne? Em hêzeke serbixwe bûn, em yekem hêza ku li cem me hate dirustkirin ji bo em berevanî bikin, ne ji bo ku em hêzekê tenê hema dirust bikin. Lê em her rojê rêxistinek bi navekî derdikeve. Bi rastî gelek nav hatin derketin. Ême a me berevanî bû, ji bo bergiriyê bû, ji bo berevaniya navçeyên xwe bikin. Û Xwedê em bi saya Xwedê em serkeftin li Hesekê, li Qamişlo, li Çiyayê Ebdilezîzê, li navçeyên me heta Sincarê rola me di dema êrîşa ser Êzidiyan jî rola hêzê me li pêşengê bûn û em ne şanaziyê vê yekê dikin ji ber ku ev erkê me ye em pê radin wacibê me ye. Çi di warê lojîstîk çi di warê eskerî de? Pirsek xweş e, pirseke xweş e. Baş e, xweş e, ev pirs baş e. Em yê ku alîkariyê didin, kes alîkariya me nake. Hizir nekin ku kesek alîkar, ne dewletek, ne kesek, ne kesayetiyek. Em eşîreke hevgirtî ne. Em qurbaniyê di ber her tiştî de ji bo ku em rûmet û kerameta xwe biparêzin, kesek ne alîkariya me digire. Û ez hêvîdar im ku niha hemû dewletên ku tometbar in ku bi alîkariyê mar dikin, Em hêvî dikin ku bibihîsin. Bila yek derkeve şehdebûnekê bide ku bêje me alîkariyek bi wan re kiriye lê em dixwazin Amerîkî Amerîkî alîkariya wan nakin. Eşkere bê gotin ku kesek alîkariya me dike. Amerîkî, Rûs yan jî kesek alîkariya wan nake? Na na na. Heta na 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 kesek alîkariya me Baş e tu alozî di navbera we û Hesedê de tune ne? Na. Hûn û hûn û hûn û Hesedê 100% li hev in? Çi kesê ku çi kesê ku aştiyê pêvajoya aştiyê eger Hesedê be, eger Berzanî be, eger hikûmeta Sûrî be, çi kesê ku ber bi aştiyê ve û biratiyê ve neçe, em em ê helwestekê jê bigirin. Ji bo dîrokê birêz birêz Himêdî. Ême em nikarin jiyana xwe hemûyî li ser van dijraberiyan ava bikin. Xwazim vê ji bo dîrokê bêjim. Meselen Belê ji bo dîrokê belê. Di sala 2004 an de hikûmeta Sûriyê ji we xwest hûn sîlehê li dijî Kurdan rakin û we daxwaza hikûmetê red kiribe. Tiştekî bi vî rengî heye? Belê. Em niha jî li dijî çi tiştekî wiha be em li dijî wê ne, ne tenê em tenê çekan ji bo berevaniya di ber xwe de bi kar tînin yan ne, ne ji bo ku em li dijî aliyekî li dijî aliyekî din bi kar bînin. Em ne em ne murteziq in, em ne çete ne, em ne kirêkirî ne, em bi van akaran kar nakin, reftara me ne vî awayî ye. Ême em berevaniyê di ber xwe de dikin. نعم. من أين الهجمة؟ Êrîş ji ku derê? من أين الهجمة؟ Mesela Êrîş ji kur? Zanî Kurd على هو المهاجم هذه Li gorî êrîşkar, li gorî êrîşkar. Mesela Tirkiye êrîşî Serêkanî kir, êrîşî Efrînê kir, êrîşî Girê Spî kir. Heta niha jî Kurd di bin tehdîdê de ne. Çekdarên opozisyonê meselen. Hûn li gel opozisyona Sûriyê ne? لا لا ما عندنا احنا ما عندنا ما عندنا ئێمە ئێمە ما عندنا مع احد لا عداء ولا كراهيه دژمن li cem me tune ne, tu kîndariya me jî bi kesekî re tune. Ême me berevanî tenê di ber xwe de kir û em gihiştin vê astê. Niha em li hin kesayetiyan digerin ku alîkariyê bi me re bikin ji bo ku aştiya navxweyî cîbicî bikin li Sûriyê û li Iraqê jî. Kurd birêz birêz Şêx Elhadî Kurd li Sûriyê Kurd li Sûriyê federasyonê dixwazin, federalî. Hûn piştgiriya vê daxwaza Kurdan dikin? نعم. والله هذا بده جلسات ومشاورات. Ev danûstandin, gotûbêj û hevtêgihiştin û Na ez nerîna te dixwazim weke Himêdî weke Himêdî Hadî Eddeham da nerîna te dixwazim bizanim. هذا هذا نعم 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 انا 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 مع انا مع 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 الاجماع. Ez bi bi kodengiyê re me kodengî kodengî li ser çi bê kirin icma li ser çi bê kirin ez pê re me. Çi kodengî icma li ser çi bê kirin ez pê re me. Nerîna min taybet tune di vê yekê de. Ez nikarim bibêjim ez tiştekî nikarim bibêjim eger ez nerînê ya aliyên din jî kesên din nebînim ez nikarim bibêjim. Nerîna min ku ev rewş, ev milmilanî nemînin, ev dijraberî nemîne û hezkirin û aştî û birayetî belav bibe. Ew kesên din jî ketin şer û pevçûnan salek, du sal, sê sal, çar sal û piştre. Niha tu niha tu li Hewlêrê rûniştiyî. Vê aştiya Hewlêrê bibîn. Eger şer heba wê Hewlêrê tune ba niha ku em li vê derê Em dilxweşiyê bi vê aramî û hêminiyê û avahiyê avadaniya ku heye eger şer li Hewlêrê heba wê wê wilo tune ba. Şêx Bi 40 sala ji sedema şeran Hewlêr nikarîbû tiştekî bike. Niha welat ava ava bûye. Ez bi xwe ji ez bi xwe ne ji Hewlêrê me ji Kobanê me lê li vê derê li Hewlêrê kar dikim bi rastî Hewlêr Bajarê aştî û bajarê bajarek wiha ye ku hemû netewe, hemû ayîn, hemû dîn tê de bi aştî û bi cîrantî dijîn. Hezkirin, hezkirin, hezkirin. Pêşeroja Sûriyê çawa dibînî? Yanî pêşeroja Sûriyê çawa dibînî? Ev mebesta min e. Bi rastî helwesta kesên dilsoz he ku rê neyê dan ji her kesî ku ku tifingek di dest de ye û çareyê bi dest xwe dibîne nabe û bi saya Xwedê eger hemû li hev bicivin bi dilsozî wê kêşe di demeke zû de bêne çareserkirin. Kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min û hêvî dikim rojên xweş li Hewlêrê yan jî li Kurdistanê derbas bikî. Min hez dikir te li vê derê li stûdyo bikim mîvan lê zehmet bû tu werî vê derê. Zor zor spas Hemêdî Deham El Hadî Serokê Eşîreta Şemmer û Raye Cezîre. Spas, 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 kurê Kobanê spas bo te. Spas.